Li ser banga dîrokî ya Rêber Abdullah Ocalan îro komeke gerîla li Silêmaniya Başûrê Kurdistanê wê bi merasîmekê çek deyne. Di vê çarçoveyê de hewl bidin hinekî atmosfera wê deverê nas bikin li gel hevkara me ya rojnamevan Narîn Swêd ku li wê derê hazir e. Arîn sibaha te bi xêr be, tu bi xêr hatî bernameya me. Ez li gor dîmen qerebalix li dora te heye, zêdetir dixwazim atmosfera derdora te nas bikim. Li wê derê çi heye wê di van kêliyan de wê Silêmaniya Başûrê Kurdistanê şahidiyê ji çi re bike? Heger tu karî bi hinek agahiyan li gel me parve bik wê baş be. Roj baş Bêrîvan. Rastî îro rojekî gelekî bi coş ji serên sibê em dikarin bêjin îro em li dokanin taybet li Muntecayê Aşûr jê re tê gotin. Bi sedan rojnamevan îro li vê de kom bûne. Her wekî din siyasetmedar, nivîskar, rewşenbîr û ji gelek aliyan ku hatine îro vê otêlê kom bûne. Her kes çavrê ye ku naverokê daxuyaniya dîrokî ye ku were dayîn ji aliyê hêzên HPG'ê naverokê çi bê. Rastî coşekî mezin wek hûn jî atmosferê dibînin bi sedan rojnamevan her kes dixwaze naverokê bizanbe, her kes dixwaze geşedanan bibîne. Heya niha kombûn çêdibe. Heya niha rêketin, geşedan vî alî de tune ne, tenê di aliyê kombûnê. Gelek mêvan ji vî derî re derbas bûn ji bo wek siyasetmedar wan ê ji wa hatî naskirin wek partiyên siyasî yê Başûrê Kurdistanê, ji aliyên Ewropa, ji aliyê Bakurê Kurdistanê heme berê xwe dane niha vê derê ji bo ku bikaribin bi hev re vê daxuyaniyê guhdar bikin. Arîn ez dixwazim wê jî nas bikim heger derfeta te hebe te hinek agahiyan li gel me parve bikin çavlirê ye ku kengî ev merasîm dest pê bike yanî agahî li gel dest we hene yan na? Yanî berî van wek saetê zelal heya niha netûyê gotin. Ji xwe yanî li pêşiya rojnamevanan wek tu jî dibînî hatiye girtin ku em bikaribin detayên zêde bigirin. Ji ber wê wek rojnamevan em niha li vê dê sekinîne em li bendê ne heya ku saetekê zelal bibînin. Di saetên pêşiya me de eger hate zelalkirin em dikarin bi we re parve bikin. Hevkara me ya rojnamevan Arîn Swêd gelek spas mala we ava. We dikarîbû hinek agahiyan di vê çarçoveyê de li gel me parve bikin. Me nexwest zêdetir demê ji we bigirin ji ber qerebalixa dora we jî gelekî derfet nedida. Lê dirêze weşana me û bernameyên me de jî em ê hewl bidin agahiyên berfirehtir ji ber destê we bigirin. Dîsa jî we gelekî spas dikin.